بسم الله الرحمن الرحیم 22 هیوا تیرمه ji sala 2023 roja şemiyê sebtê li Nuala Qoriyê biniya Bakwan a binê vê latê Bakwan gundê Bakwan ha em ê Nuala Qoriyê ne lêbelê mixabin navê wê danîna bi Tirkî bi cehennem dera ev ya neheqiya ya zulma navê gundê me qulubandin navê bajarê me qulubandin ev Tirkî navê deşt û zozana navê çiya navê deşta navê Nuala navê girika û heta paşnavê me Kurda qulubandin bi Tirkî ev ya zulma ya neheqiya çavay tu başî maşallah vê keçika xweşik belê navê vê jî Helîma ye Helîma çavay başî belê tu dibînî Allah Teala çiqa şînayî çêkiriya avana nimetê Allah Teala ne û çem jî dibir de diherike yani ev nimeta xweş ya Allah Teala tehemmül nekirine got bê em ê nabekî xweş lêxin kirine cehennem dera nabînin weke bexçekî vê dunyayê cennetekê ye cenneta vê dunyayê ye xweş e kirine cehennem dera gelî Kurda evî navê got lê hatiye kirin got dîroka me Kurda got bav û kalê me lê kirine navê wê Nuala Qoriyê wî navî bikar bênin navê nû ê got bê cehennem dere wî navî bikar nênin bila kes nebêje çûme cehennem dere hûn bînin maşallah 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 de şikept jiyanê hal vê de ha şikeptin hûn va şikept hat bînin maşallah li Xelîla jî gundê Xelîla navê wê kirine Qilavûz serê Kûrkê heye navekî dî nexweş lê kirine li vê dirê Bakwan ev jî gundeka ji xwe navê gund guherandina nizam çi lê kirine navê ev Tirkî nizanim û navê vê Nualê jî Nuala Qoriyê kirine cehennem dera hûn bînin maşallah ha avan çiya ya avan lat û tehta Allah Teala xulqandine ev çiyayê ha Rabbi alemê dibe ve tehsebuha camideten ve terel cibala tu çiyaya dibînê û tu zan dike govana cê xwe de sekinîne lê we ye temurru merra sehabî diherikin digerin dimeşin weka meşa ewra weka herkandina ewra ev çiyayê ha cê xwe de nasekinin erga xewka te têne no xewa te naye Helîma belê çemekî xweş li vê de herkê ka gelî temaşevan em hene berçem ez vî çemî jî şanî we bikim çemekî xweş li vê de herkê gelî temaşevan em ê biniya Nualê re ne hûn bînin ev çemê ha hev dere ha şikeptek li vê dirê ya maşallah çiqa Nualeke kûr gelî temaşevan e